Keyfxweşî çi ye? Keyfxweşî hevsengiya di navbeyna leşî û ruha mirovî de. Lê dibînî dinyayê de hindek kesê ta tîne afirandin da ku jiyanê hemiyê bi rişdî wergirin. Jiyanê danî bi tenewekî dijminek û nasaketê ku hindek caran yarî û demborandin e jî. Heta ku eger tu yariyan bi rişdî wergirî dê te westînin. Divê tu hevsengiyê bikî di navbera rişdiyê û keyfxweşiyê û demborandinê de. Keyfxweşiya xwe di nav naxê xwe de dirust bike û çi kesan girê nede bi layenê keyfxweşiya xwe ve. Ji ber ku eger ew kese çû, dê bînî ku keyfxweşî jî digel çûna wî ji nav çû. Ew kese gelekî ciwan e, yê ku pêkvegirêdana xeyalên xwe bi xwe keyfxweşiyê dirust dike. Û ew kesê yê ciwan e, yê ku dibînî din keyfxweşiyê û pî bi xwe ve girêdaye. Ne ku bi kesanên dî ve. Ji ber hindê dê bo te bêjim ku dê çawa jiyana dinyayê bi sanahî biheye serî. Li destpêkê, gelek li ser dinyayê hevrikiyê neke. Ji ber ku tu dê ji derkevî yê mirî û hîç tiştekê di dinyayê de digel xwe nabeyî. Heta ku eger çi tiştê hejî jî bikî, digel xwe nabeyî. Ji ber hindê mezintirîn hîviya te tu bimînî û çi caran nemirî, tu namînî. Ji ber hindê ku tu her her di dinyayê de nabî, dinyayê bi şêweyeke reşdî newergire. Ev yek ji pişkên keyfxweşiyê ye. Bo çi? Ji ber ku hindî te xemek hebît, hizirkirina rojekê dê barkem ji dinyayê dê xema te sivik bît. Heta ku eger hejarî bît yan birz bît, madem her dê ji dinyayê barkem û tê de nabim, dê xema te sivik bît. Ji ber hindê giringiyê pê nadem û bi dî fe nakeme xar û nakeme hemî xem û hizra xwe û li ser a şerî jî nakim. Yasa duyê, bizane dem giringiyê bi te nadet. Nizanim carekê giringî bi kesekî dabît. Ne pestên wî çi dixweş bin yan kirî bin, çi ji dest da bin yan bi dest veyîna bin. Dem narawestît, hemî mirovên mezin û zana mirin û hêşta roj ya dihelît. Çinkî dem giringiyê bi çi kesan nadet. Ji binyatên keyfxweşiyê tu xwe xembar nekî, li ser wî tiştî yê bo te xembar nebît. Yê bo te xembar nebît, bo xembar nebe û giringiyê pê nede. Ku ev e şiyaseyên dinyayê ne, eger tu berev ve biçî dê te hêlît û eger tu pişta xwe bidêyê dê berev te vehêt. Lewma bihêle hemî tişt li dî piyana xwe bi rê ve biçin û huzura xwe bi tenê di başiyê de bike da ku başî bihê tareka te. Yasa sêyê, Herdemî tiştî bînê yê te hey, ne ku yê te nebît û ne jî bi dest xwe ve bînî. Eger tu mijîl bû pî tiştî ve yê ji te kêm, dê xembariyê bînî. Eger ew tiştê te hey te dît, dê keyfxweşiyê bînî. Anku tu bo keyfxweşiya xwe çi pêngav pavêjî, divê dest xwe veînî. Yasa çarê, Divê tu kêmasiyên xwe pişt guh ve pavêjî û sîfetên xwe yên baş li pêş çavên xwe bihêlî. Ka te çi zîrekî û jîrmendî û dilsozî heye, bihêle li ber çavên xwe û li lev xwe şanaziyê bi wan başiyan bibe. Yasa pêncê, Çi caran digel çi kesan xwe berard neke, belku li ser xwe kar bike da ku bi ser hemiyan bikevî, bê ku çi astengan bibînî. Ji ber ku mirov bi xwe serkeftinên xwe ava dike, ne ku bi dest mirovî ve dihên. Berwerdiya xwe digel yên ji xwe baştir neke, da ku bi deşkestin di nav naxê te de çênebît. Û herwesa, xwe berwerd neke digel yên ji xwe kêmtir, da ku bi te nefsmezinî çênebît. Belê li ser te pêdiviya tu kesekî serkeftî bî. Û di vê çendê bi dest vebînî, desta ji berwerdkirinê berde. Belku berwerdiyê bike di navbera xwe, di evroke û dihî de, ka te çi tişt li xwe zêde kiriye û dê çi dî li xwe zêde key di rojanên bihêt de. Yasa şeşê, Xwe mijîl neke bi dahatûyê ve, bêjî ev deme bihêt dê hinde tiştan bi dest xwe ve înin. Belku li ser nûke kar bike, di ku li wî demê armanc bi dest te ve têtin baştir bi rê ve bibey. Û xwe bi rapirdû jî ve mijîl neke ku bêjî ev armanca ji dest min çû, çimkî çi armanc mistehîl nînin. Û dişê hemiya bi dest xwe ve bînî eger te hez û viyan bo hebît an ku nûke dest pê bike. Yasa heftê, Kesayetê xwe ve mijîl bibe û desta ji xirabiyê gotin û kar û kiryanê xelkî berde û vî kesî ev tişte got û dê ev tişta rî det û heta dimayîkê. Bila bi tenê te hay ji kesayetê xwe hebît da ku xwe ava bikey ne ku kesanên dî gotinên xwe bilind bikey. Li dî fam ve kulînên zanistê derûnî de hatîne kirin ya diyar bûy ku rêja 8 satê ji keyfxweşiya me ya birîdanên nexweş yên jiyana me ve girêda ye û herwasa rêja 90 sadê ya dimînît hemî ew rêje ye ya ku tu şê jiyana xwe biguherî bo jiyaneka geş û dîr ji her xem û givaştin û fişarekê. An ku hemî kes dişên keyfxweş bibin eger wana heza guhertinê hebît. Û li dimahiyê dê bi hewe çîrokekê bêjim li ser keyfxweşiyê ku ya xeyalî ye belê weneka geleka mezin ya tê de bi wî yê tê bigihît û divêt keyfxweş bibît. Çîrok dibêjît li ser demên gelekên dîr şeytan kom vebûn da ku hizir bikin ka dê çawa bihatirîn tişt li dev mirovî jê wergirin. Şeytanê destpêkê pêşinyar kir ku parê wî jê wergirin. Êkê ji nav wan got, Ne, em pêdivî pendê ne ku pare hebît. Da ku gunehên wî û xeletiyên wî zêde bibin. Zanî êkî bes pare hebin, nefsa wî pitir berev meziniyê û desthilatê dibe. Êkê dî pêşinyar kir û got, Tenduristiya wî jî wergirin. Wan gotî, Ne, em pêz wî penteyne ku yê pêz bît û yê can bît û kesayetiya wî ya baş bît. Ji ber ku ev çende jîk dê welê ket ku hest pindê biket ku gelekê giring e û xwe li ser serê xelkî mezin biket. Yê siyê axift û got, Werin, mêşkê wî jî wergirin. Gotê ne. Eger hîn mêşkê wî jê wergirin, dê çawa em xweşiyê bi ser de birina wî û niqumkirina wî de bin? Û piştî hizirkirineka dîr û dirêj li defêkî ji wan bûçûneka dî peyda dibî. Ew jî werin keyfxweşiya wî jê wergirîn. Werin bi xeyala çêkeyn ku ew hemî demayê pêzar e û keyfxweşiyê nabînî. Êk ji wan bersiv da û got, Baş e. Dê bo baweriyê çêkeyn ku yê keyfxweş nîne. Belê dê keyfxweşiyê li kî vebînî? Êkî got, Bikene di kîratiya deryayan de. Yê dî got, Bikene di nav naxê erdî de. Û her êkî boçûnek got. Êkî got, Baş e, nê mirov yê jîrmend e û sibehî ye dê xewasa dirust ken û herwasa hefara û tirumbêla û firoka û dê li dinyayê hemiyê geriyen û dê keyfxweşiyê bînin. Û li vêrê, piştî bêdengiyeka dîr û hizirkirineka kîr, li dev êkî boçûnek peyda bû. Werin bi wî xeyalê çêkeyn ku keyfxweşî li nêzîkî wî nîne, belku keyfxweşî gelek ya jê dîr e. Li cihekî divêt herdem kete xar û li dîv keriye. Û ew nizanît ku keyfxweşî nêzîktirîn tişt e bi wî, ew jî ya di dilê wî de. Û wisa çêbû ku mirov dirêjahiya çerxan digerît, hizir diket bes nûke ez zankoyê xilas kem dê keyfxweş bim. Bes dest bi karî bikem û pareyê bi dest xwe ve bînim dê keyfxweş bim. Û li demê xaniyekê dikirim dê keyfxweş bim. Û li demê bi xwe seyareka can bikirim û pajûm dê keyfxweş bim. Her dikete xwar di jiyanê de ji vî cihî bû yê dî. Bes seredana filan cihî bikem dê keyfxweş bim. Û hemî dema ew li keyfxweşiyê digerî ji derve û di tiştan de. Û ya ji bîr kirî Keyfxweşî dilî de nebît, heke dinya hemiya wî bît, keyfxweş nabît.